Trump peyamek ji bo Sûriyeyê şand û got ku bi rêz û hurmet li gel Kurdan tevbigerin. Nûnerê Taybet ê Serokê Amerîkayê Tom Barrack li Şamê bi Serokkomarê Sûriyeyê Ehmed Şer re civiya û ragihand ku Serok Trump razî bûye ku cezayên li ser Sûriyeyînê bên ragihand. Tom Barrack li ser navê Serokê Amerîkayê Donald Trump û Wezîrê Karên Derve Marco Rubio li Şamê bi Serokkomarê Sûriyeyê Ehmed Şer û Wezîrê Karên Derve Eşed Şeybanî re hevdîtinek pêk anî. Li gor nûçegehaniya Rûdawê, di hevdîtinê de bûyerên dawî yên li Helebê û pêvajoya veguhastîna dîrokî ya Sûriyeyê hatin gotûbêjkirin. Barrack di daxuyaniya Swêdê diyar kir ku Trump vê gavê wekî derfeteke girîng dibîne ji bo Sûriyeyeke nû ya yekgirtî ku tê de hemû pêkhate. Ereb, Kurd, Durzî, Şiristiyan, Elewî, Ûrî, Ûrîn bên dermankirin û beşdariya van a di saziyên ewlehî û birêvebiriyê de var misogerkirin. Tom Barrack diyar kir ku cezayên li ser Sûriyeyê tên rakirin. Ji bo naskirina vê derfetê, wî Trump qebûl kir ku cezayan rake da ku şansekê bide Sûriyeyê ji bo bi pêş ve biçe. Hikûmeta Amerîkayê piştgiriyê dide veguhastina dîrokî ya Sûriyeyê û piştgiriyê dide hikûmeta Sûriyeyê ya di bin serokatiya Ehmed Şer de. Barrack di daxuyaniyê de bal kişand ser rola Hêzên Sûriyeya Demokratîk û qurbanî dana wan a li dijî DAIŞ'ê. Barrack destnîşan kir ku hikûmeta Sûriyeyê pabendbûna xwe ya bi Peymana Entegrasyonê ya Adara 2025 a bi HSD'ê re duçare kiriye û wiha pê de çû. Ev peyman çarçoveyekê peyda dike ji bo tevlîkirina hêzên HSD'ê di nav saziyên nîştimanî de, bi awayekî ku mafên Kurdan biparêze û yekîtî û serweriya Sûriyeyê xurt bike. Nûnerê Amerîkayê diyar kir ku bûyerên dawî yên li Helebê şertên vê peymanê dixin xetereyê û ew ji vê rewşê gelekî bifikarîn. Tom Barrack bangî hemû aliyan kir. Em bangî hemû aliyan dikin ku herî zêde wê bigirin, tavilê şer rawestînin û li gorî peymanên dehê Adarê û yekê Nîsana 2025an ên di navbera hikûmeta Sûriyeyê û HSD'ê de vegerin. Tundî destkeftiyên ku piştî ketina rejîma Beşar Esad hatine bidestxistin dixe metirsiyê. Tîma Rubio amadeyê navbeynkariyê Cikel. Di dawiya daxuyaniyê de hat diyarkirin ku tîma Wezîrê Karên Derve Marco Rubio amade ye ku di navbera hikûmeta Sûriyeyê û HSD'ê de hêsankariyê bike ji bo pêvajoyeke berpirsyar. Entegrasyonê. Hat tekezkirin ku armanc Sûriyeyeke yekgirtî, xwediyek artêşa nîştimanî û serwer ku tê de vekevî, dadmendî û derfet li gende ji bo hemû vebin.